Ser vê yekê jî radiwestin yekser berê xwe didim Xanim Mariya Ebdo, keç xaleta Bahaeddîn Hac Beşîr, penaberê ku canê xwe ji dest daye li welatê Hingarya wê hurguliyan tefasîlan di vê derbarê de bidime. Xanim Mariya hevdema te baş be. Destpêke berî ku em têkevin hurguliyên jiyan ji destdana Behaeddîn ku çawa li Hingarya canê xwe ji dest da, dixwazim tu ji me re bêje xelkê kîjan bajarî bû li Rojavayê Kurdistanê, ji ber çi berê xwe da welatê Ewropa û berî ku ji Rojavayê Kurdistanê derkeve çi kar dikir li Rojava? Kerem bike. Belê di pêşî de silav û rêzê min ji te û ji hemî temaşevanê Ark re. Serçava. Ez wekî keçxalta Bahaeddîn bûm. Bahaeddîn ji kesê emrî wînakê 48 salî bû. Ji ji gundê Elwankê bû, Elwanka Ezîm. Bes li bajarê Qamişlo hatibû yanî mezin bûbû di bajar de. Bavê pênc zaroka bûn. Wekî wî wekî hemî kesekî ku dixwaze jiyaneke xweş ji zarokê xwe re amedekê li Ewropa. Û mecbûr bû derket yanî derket weke vê qas kesê ku ji ber ku jiyan li Rojava ne gelekî zêde xweş bû hemî tişt nebû amade nebû ji zarokê xwe re biqedimînî bes mecbûr bû berê xwe da Ewropa û derkevî jiyaneke xweş ji zarokê xwe re amade kê bes mixabin li li ser hidûdê Silviya li bajarekî Hengariyê biçûk navî wînakê Takadayî bû jiyana xwe jî dest da bûyî û pê Baş çend berî hevalê. berî git berî git van hurguliyan bidime û çawa jiyana xwe jê dest da. Te got ew bi xwe xelkê gundê Elwankê yê bi ser bajarê Dêrikê ve ye. Lê li Qamişlo mezûn bûbû. Kengî ji Qamişlo derket û berê xwe da welatê Ewropa? Yanî hewl da ku xwe bigihîne Xwedê xanim ev weke şixulê heyv û nîvekî bû ji Qamişlo derket û weke wî weke viqas kesê ku berê xwe didina welatê xerîbiyê û jiyanekî xweş ji zarokê xwe re amade bike û berê xwe da Tirkî û ji Tirkî jî derket weke viqas alemê ku derdikevin û mixabin nema yanî li wê dê hate jiyana xwe ji dest da. Baş. Çawa jiyana xwe ji dest da? Li gor nûçeya ku niha me pêşkêş kir, di bûyereke hatûçûnê de jiyana xwe ji dest da. Eger tu ji me re bêjî çawa çêbû ew bûyer? Belê, di otobînekî de ew çend hevalê xwe bûn û berî wînakê li Holanda bû û li wê dê otobîl hadis bi wan re çêbû û Wîna jiyana xwe ji nav hemika wî jiyana xwe ji dest da û hinek ji wana kê jî wilo birîndar in bes birînê wana ne gelekî wilo weke dibê birînê yan ê zehmet in û mixabin ji hemika wîna kê jiyana xwe ji dest da û wekî min wekî weqas kes û karê wî û kurmamî wî û xweha wîna kê ez û birakê xwe jî em ji nêm sal çûne em ser em çûne misteşfê em icraatê wana kê wa çê bikin icraatê ku em wî vegerêne Kurdistana Azad mixabin sefaret girtî bû û niha etleya li Ewropa. Em mecbûr bûn em vegerin, em îro vegerihan û çarşembê em ê dîsa çin îcraatê mayî em ê kemilênin û înşallah em ê wî nekê. Yanî tu astengî ji bo yî vegerandina termî wî bo Rojavayê Kurdistanê tune ye? Astengî tune ye, em diriya munezemeke Holandî re me çû duh û xwe gihande munezemê. Belê. Û me me icraat paspora wî û hemû tiştî wî nakê me ji ware amade kir bes mixabin etleyê di Ewropa de îro çend roj ji niha û heta sêşembê û tiştê ku mayî em ê em ê çarşembê herin kemilênin û li ji xwe nehiştin em wî nakê li wî bajarê biçûkê ku niha kê ew li wê dê di wê misteşfê de nehiştin em ji binî bibînin û êdî me çarşembê û çarşembê em Kîjan nexweşxaneyê xanim Maria? Li nexweşxaneke bajareke biçûk e, navî wî bajarî Sakadayê ye, li ser hidûdê Silviya ye. Belê. Û me îcraat li Bodabêst me li Asimê çêkirine û em bi hêvî ne şixulyanê hemû tişt çêbibê û em wî nakê bizîvirêne Kurdistanê û ji Kurdistanê em wî bişên bi Rojavayê Kurdistanê û bi xakê werê spartin di nav kes û karê xwe û zarokê xwe de. Û em em çi bêjin? Jiyana me Kurda hemê aha ev e em pere penaber bibin, em welata bikevin û em welata meytê me vegerên ne welatê me. Belê. Rehma rehma Xwedê lê be serê we sax be. Zor spas li ser amadebûna te ku tîro mêvana me ye. Zor spas ji bo xanim Mariya Ebdo, keç xaleta Bahaeddîn Hac Beşîr, penaberê Rojavayê Kurdistanê ku canê xwe ji dest daye li welatê Hungarya. Gelekî spasiya te dikim.